Beravaji Firindekan ya Abdulbaqi Hüseyin di navbera welêt û penaberiyê de dest pêk. Bîranînên zindî bergê wêjeyî li xwe dikin û li meydana xêzan de derdikevin. Di hundirê xwe de seyrana mirov di jiyanê de û serpêhatiyên wî ezber dikin û çima ye di hizrê wî de piştî derbasbûna gelek sal. û di vê pirtûka a bi navê Beravaji Firindekan xuya dibe bandora cîgeh û millet di ser nivîskarê penaber Abdulbaqi Hüseyin. Bi wan hestên dagirtî raman û bîranîn ev çîrokên wêne hatibûne sazkirin û em dikarin penaberî bi welatê duyem van binav bikin û çîrokên vê pirtûkê wisa penaberiyê pesindan dike tevî cudabûna cîgeh û mercên jiyanê di navbera her dukan de û li paş derketina ji welêt ve her du sedem aborî û siyasî hene tê wateyê ku nivîs ji êşeke mezin û kûr dibişkive û zoreng berdewam dibe û didome di hundirê mirovê hestiyar de û wî dihêle li beramberî rûbirûbûnekê de be. Li pêş bîr de di her dem û helkeftê de ev tişt berz dibe di hemî cûreyên wêje û zanistên mirovî de. Ji ber ew veguhêstin ji welatek ta welatekî be baca wê hiş, henas û derûnî dide. Nexwasim ku ew mirovê Kurd be û bêdewlet be. Jiyana wî di rojeva pirs û lêpirsînê de ye û ev yeka nivîsa rewşanî derdixîne holê. Bandora desthilata serkotker li ser nivîs û wêjeyî. Helbet cêwîbûneke nakok di navbera peywendiya desthilata zordar û afrînerê hestiyar de heye. Nivîs bixwe zimanê rewşa serdemekê ye û di nav xwe de jiyangeriya mirov û xelkê nîşan dide li gel ku çandekê ezber dike. Li vir jî em dibînin ku te çîrok wek hunereke wêjeyî wêneyên dagirtî û cor bi cor aşkere dike û ew jî dibin bîngeha kurtefiliman behsa jiyana milletekî tê kirin bi çav û dîtinê nivîskarekî. Çîrokên vê pirtûkê 15 ne û erdnîgarî xwe dirêj û fereh dike di navbera du cîhan Ango, Bajar, Qamişlo û Oslo. Ez ê li ser her çîrokekê bi kurtasî rawestin pêşî çîroka bi navê Dema Evîna Kevin nû dibe. Têda behsa jiyana xortekî tê kirin û seyrana wî di navbera berê û niha de. Bixwe navaroka vê çîrokê cîvakî derûnî ye. Girêdayî ye bi kiryar û terzê jiyana xortin zigort û bandora dem û sîstema jiyanê li ser mirovê gêj de. Felafil û favil. Ev çîrok pala xwe li ser demborîna a ku li welêt derbas bûye datîne û xwest bêje ku hevgarî û bêşansî li her derê li pey mirov dikeve bi rengekî tenik, hêsan û bi seyr ev çîrok hatibû sazkirin. Gezî kurê trajediya pordirêjê. Ramana vê çîrokê ji têgeheke cîvakî ve hatiye wergirtin ji ber ku li gor reftara olî çê dibe mêrê misliman bi bêhtirî jinekê re bizewce û çavê hundirînê li henga vê çîrokê timî li mêrê bijine. Dilê min pîr e. Ev jî çîroka miroveke di jiyana xwe de pir azarî dîtiye û nîşanên zehmetiyê di rûyê wê de cihê xwe girtine û xemgînî û bêhêvî jiyana wê dagir kirine. Bêhtir ev çîrok rehnî dide li ser kêşeyên tevlîbûnê di jiyana nû de. Penaberê Wenday. Samed mînakê mêrê tembel e. Yê li tiştê amade û bêwastan digere. Ew jî serdemekê diyar dike. Navaroka wê eger mirov ne dilxwazê jiyanê be, ta bi hişê xwe jî be wê nelilve. Najbû teknolojiya. Divê de azad bi xwestekên bêsînor ji aliyê dê û bavê xwe tê dûrpêç kirin û ev yeka jî wî dihêle ku nifiran bi ser teknolojiya da bibarîne ji ber ku ew peywendiyên rojane û xwestinên diravî dibine rêgir li pêş danûstandirên xuristî mirovî de. Şîrfiroş û jina bedew. Di vê çîrokê de bêhtir bala me dibe çîrokeke gelerî
di kultura me ya Kurdî da navdar e bi ser navê Zembîlfiroş. Hezkirineke nehênî û kêm di navbera du evîndaran da çê dibe. Lê di nîvê rê da dimîne bi çûyîna mêrê ê hatibûye hezkirin ji aliyê ew jina dilxwaz a. Dilbirîna welat. Di vida nivîskar berî me dide kêşeya bilmeziya siyasî. Memû yê jiyanê bi rengekî hestiyarî dijî. Dema hiş xav be û dil jî bê hefsar be, tevlî heviyên memû çê dibin û guhertinên bi seyr di kesayeta wî da çê dibin. Keça dê filleh xortê doncuwan. Ev çîrok peywendiya xwe bi çîroka destpêkê vê pirtûkê re heye. Li hengê her du çîrokan rêber e. Xortê ku çavê keçikan timî lêbû, naverok civakî evînî ye, behsa mijara danûstandinê dike di navbera du dayan dan. Ne her dem yek kare bidize. Keftar û diziyê diyar dike baweriya hişê seqet bi berdewamkirina jiyana çewt, bixap û fêlbaziyê li vir nivîskar nimûneyek ji mirovan ve ji xwendevanan re diyar dike. Bozo di navbera ûlperestiyê û nûjeniyê da. Di vir da rûlê mirovê zanyar û sekna wî li hember ûlperestiya ûlî diyar dibe û zoreng dijwar dibe di navbera hişmendiyan bi serkeftina rikberiya nûjeniyê li hember paştemayînê da. Bazê çiya û newalan zorenga nifşan em dibînin ku têgehên xwiristî bin dikevin li hember rêbaza jiyanê zarokan. Yên dûrî sinc û jiyana pak dijîn. û bedkarî dema dibe neqşereyekê ji jiyanê re, çawa xwe re çi tiştê baş dibe. Robotê Kurd bi şêweyekî cuda û bi seyr nivîskar çûbû cîhaneke din, têda rehetiyekê dibîne û di wir da Raman xwest jiyaneke din ji gelê Kurd re bixwaze. Ne hestbûn rolek lîstibû bi derxistina hest û raman û bi rengekî biken be. Dûrî jiyana dijwar û narvîna sert a ku zêdetirî 40 milyon mirovî bê dewlet di cîhanê da hîştibû. Çirîska zû ve mirî. Gula ku mirov av nede tiçilmise û dar dema ji kokê ve tê birîn nema carek din çê dibe. Ev wateya vê çîrokê ye. Gundê xopan bi rengekî aram û rehet ziman wêneyên siruştê nîgar dike. Rewşa şînkayî û şênî di welatekî da aşkere dike. Du mahîk. Çîrokin Ebdulbaqî Huseynî di nav pêlin welêt û penaberiyê da avjeniyê dikin. Jiyana mirovê Kurd armanc dikin. Bi zimanekî hêsan û hevokên Kurd. Tevî ku hin car di hinek çîrokan da dawiya wan hinek sarbûn û normalbûn têda hebû. Ji ber ku dawiyên bi seyr zimanê rewşa çîrokê ye. Lê tevî wisa jî em dikarin bibêjin ku nivîskar karîbû pirekî qayîm di navbera mirovê Kurd çil welêt mayî û çil penaberiyê da saz bike.